Sibaha we xêr û xweşî û bêhnferehî û hewa efsûndar û hedan bê îşallah. Îro roja hilmê ya hewayê ye, bêhnstandin û bêhnberdanê ye. Şêkiriya me ya îro gelekî balkêş e û xweş e. Em ê wekî her car bi lîsta xwe ya şêkiriyê ya deh tiştan em ê dest pê bikin. Yek bi yek em spasdar in li ser çi, ji ber çi. Spas, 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 elhemdulillah li ser vê nimetê. Şêkiriya îro em ê li ser wekî me got pênc deman em ê beş bikin. Yanî ev şêkiriya me li ser pênc deman beş dibê. Pênc deqan her demekî ji wan pênc deqa em ê tê de bêhnstandin û bêhnberdanê bi haydarî bikin. Em ê bi vê hewaya ya dijî oksîcîn em ê biramin ya ku em distînin û bihisin bi vê nimeta ku Xwedê dayî me. Armanc ji vê şekilê çi ye? Armanc jî ku tu hisên di hisên şekiriyê bilivînê beramber vê nimetê. Fe gelê geşta şekiriyê. Çiqas hûn vê prosesê hûn dirêj bikin, hûn biramin biramin pê bihisin pê bi kûrahî gelekî baştir e. Em ê pênc caran hilma xwe bi kûrahî bistînin pênc caran di pênc deman de. Yanî her demekî ji wa em ê pênc cara Em ê hilma xwe bi kûrahî bistînin, bi haydarî. Ka bê çawa ez vê hewayê, vê hilmê ez distînim. Bila em biramin çawa ev proses çêdibe. Ji destpêka ku tu hilmkêşa xwe distînê, çawa bê hewa dibê vila te re, tu Pozê te re dikevê pişka te. Çawa dîsa derdikevê dema yenî hêdî hêdî di vê hewayê tu diberdê. Bawer bikin dema tu pênc cara bi vî awayî nefes û hilma xwe bikişînê û Yani bistînê û berdê hisne gelek gelek xweş şiyar dibin. Û heta hûn karibin hilma xwe dirêj bikin. Dema tu hilma xwe bistînê dirêj bike. Hêdî hêdî bihise çawa derbas dibê. Hêdî hêdî bê birame. Paydarî û dema tu berdê hêdî hêdî berde bê çawa ew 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 hewa dikevê tundurê te de bê çawa ew oksîjen di ku tê re diborê wekî wê derê jîndar dikê. Piştî te ji vê pênc cara te hewa xwe bi haydarî te stand hêdî hêdî bi kûrahî te hesiyayî bi hestên şêkiriyê. Tu yê bêjî spas ji hewa efsûndar re ya ku ez distînim. Bi saya Xuda şikir û hemd ji Xwedê re. Ev hevoka efsûndar yanî gelekî bihêz e. Dema tu bihis bikî. Dema tu ji dil û can tu dibînê ser ziman. Fe tu li vê dê çi dikê? Tu li vê dê li wa hesên, li wa hestên şikirdar yê buhabûnê didin vê nimetê dilê hûr tê. Wek tu dibêjî ka wer hewa. Va ez te ez te dihisim. Va ez buhabûnê didim te. Ez spasiya te dikim. Spasiya Xwedayê te afirandî ji boyî min. Spasî û şikir û hemd ji Xwedê re. Yanî bi rastî ev şikirdarî yanî çiqas biçûk e jiyan, çiqas dibêjê Hesan e lê bandora wê gelekî xurt e heger tu bi haydarî bikî. Fe li vê dirê dikarî sibehî piştî te lîsta xwe ya deh tişta te got dikarî sibehî carekî çêkî. Min me gotiye pênc cara divê di rojê de tu çêbikê. Fe sibehê dikarê piştî te şekiriya xwe çêkir dikarê carkê çêkê pênc cara tê nefesa xwe bistînê û berdê hêdî hêdî bi kurahî bi hissên buhabûn û bi hissên şekiriyê û berî tirazê jî dikarê çêbikê. Ewa du car çûn, sê car man û her sê carê dî dikarê demna hilbijêrê nîvro piştî mêja mêja nîvro wan piştî mêja esran piştî mêja mixribê dikarê li vê dirê tu beş bikê û heger ê mêj nekê jî dikarê dikarê li ser mobaylê xwe saeta xwe eyar bikê li vê dijî bo ji bîr nekê. Yan ne werê dawiya rojê bije nizanim min çar kirine, min çar cara çêkiriye, min pênc cara çêkiriye, min şeş cara çêkiriye. Fe li vê dirê ev ev jî wek dibê çareke an fikreke hûn karin mobayla xwe bikar bînin. Ev bû çêkiriya me ya roja 23 erê. Wan ev tescîla doyê ez çêdikim. Ji ber min yek seciland nema zanim bi kurve çû. Fe ev tescîla doyê ez mecbûr mam dîsa çêkim. Biborin heger carna ez dereng dimînim heta ez dengê xwe çêdikim ji ber bi rastî ev prosesa montaj û hinekî dem ji min dibê. Û heta tiştek dî jî heye dibêjim heta tesîra Xwedê, heta qilema Xwedê pê tê. Yanî tiştin hene tu deynê pêşiya xwe tu dibînî na wa tesîr neketiyê de. Divê yanî heta gotina tu dibêjî te niyet kiriye lê heta tê dibê rastî ev divê bi emrê Xwedê çêbê. Yani te tu niyet dikî û tu dixwazî vê tiştê bikî lê Xwedayê te demê herî baş ew nas dike kengî ev gotin, kengî ev karê ha roniyê bibînê. Ev jî hikmeke em bêjin şereziya Şarezayiya Xweda ye. Em tevde bi gor plana wî em dimeşin. Şikr û hemd jê re. Va baş e. Em hatin dawiya şekriya îro. Temam ji bîr nekin beriya hûn razin li kevirê şekiriyê xweştirîn bûyer bînin bîra xwe. Di roja we de çêbûyî û bişidîn ser wê spas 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 ji xweştirîn bûyer çêbûyî di roja min re di roja min de elhemdulillah. Timî şikirdar bin ji we hez dikim bêdawî. Bimînin. Bimîn di xêr û xweşiyê de.